Agrbesta di navbera hêzên Kurdî û hêzên rejîmê de ya ku nêzî 48 demjimêran dewam kir bi dawî bû. û rewşa awarte ya li ser bajêr hata raştin piştî rêkeftina di navbera şandeya rêveberiya Xweser de û ya rejîmê li ser banga Rûspiyên Herêmê bo rawestandina şer. Di kongrekê çapemeniyê de li bajarê Qamişlo, serokê desteya Hindirîn yê kantona Cezîrê Kenan Berekat diyar kir. Got pîlanek û ji rejîma Sûriyê bo xurtkirina rola xwe di bajêr de. Seknanda şer gereke encamê wê hebin. Encamê wê nayê ku çêbûyîn nuqtê ku ketin destê me de ew nuqta dimênin ew cihê ku hatin girtin destpêka şer de ew cih dimênin destê saziyên rêveberiyê de. Berekat balkişand ser xalên guhatine giftûgokirin di navbera herdû şandeyan de. Ku hin ji wan di demeke pir nêzik de têne pêkanîn û yên dî di demên pêş de dikevine praktîkê de. Ev hêzê bi navê parastina dibêjin Dîfa el Wetanî ji bo wana jî çareserî demeke wê demeke nêzik de hel bibin. Rejîm di cihê xwe ku berî niha û tangtir de bê ferakirina cihê xwe bê ku ferakirina hewaciz û nuqta deynê. Serokê desteya Hindirîn amaje bi vê yekê kir ku wan daxwaz kiriye ku rejîma Sûriyê destêwerdana xwe di karê saziyên rêveberiya Xweser de qut bike û girtina xortan bo leşkeriyê rawestîne. Her wiha qerebûkirina qurbaniyên şer got encama wê de 7 endamên esayîşê û 3 endamên YPG û endamekî hêzên parastina civakî û 17 sivîlan jiyana xwe ji dest dane. û diyar kir ku ji aliyê rejîmê ve 30 leşker hatine kuştin û 102 dîl bûne. Nûbar İsmaîl, NRT, Qamişlo.